Dem baş guhtarên hêja, li welatê me ji binê her kevirek dîrokek derdikeve. Heta nihat xebatên kolandinê der rêçên gelek şaristaniyan hatin dîtin. Her wiha împaratorî jî derketin pêş. Mînaka dawî li ser rêya di navbera Amed û Mêrdînê de ye. Navê wê keleha Zerzevanê ye. Tê gotin ku ev keleh 3000 sal beriya niha hatiye avakirin. Garnîzona leşkeriya Romayîyan li vê kelehê bi tevê hemû efsûniya xwe deng veda. Min jî got ka herim serdana vê kelehê û ji were xebat û atmosfera li wir ragihînim. Hûn ê dîroka kelehê ji kesên ku li wir xebatê dimeşînin guhdarî bikin. Lê ez ê ji were behsa vê ekîbê bikim. Ji nîvî zêdetir ê ekîbê jinin. Arkeolog, restorator û wekî din gelek kes vê xebatê dimeşînin. Serokê ekîbê ji zanîngeha Dicleyê doçent doktor Aytaç Coşkun e. Ji sala 2014 û vir ve vê xebatê dimeşîne. Niha jî em guh bidin pirsên me û bersivên serokê xebata Kolandinê doçent doktor Aytaç Coşkun. Ev podcast bi hevkariya Podcast Kurdî û Amet Radyo TV'ye hatiye amadekirin. Hûn dikarin ji ser hemû platformên podcastan malperên podcastkurdî.com û Amet Radyo TV'ye li podcastê me guhdar bikin. Xebata we çawa dest pê kir? Destpêkê di sala 2005 de hatin Amedê. Ev 17 salin li Amedê me. Di sala 2006 de hatin vê kelehê. Li vir ti lêkolîn an jî xebatek Kolandinê nehatibû kirin. Ne biryar da ku em li vir xebatek bimeşînin. Belê ji ber ku vê demê me li bismilê xebatên Kolandinê dikir, xebata li vir dereng dest pê kir. Di sala 2004 de me li vir dest bi xebata Kolandinê kir. Lê min biryara Kolandina li vir di sala 2006 de dabû. Tu çawa rastî vê derê hatî? Dema ji Amedê diçûm Mêrdînê hebûna kelehek li vir dihat zanî. Lê ji ber ku tu xebatek nehatibû kirin, tu agahî tinebû. Kelehek hebû, navê wê keleha Zerzevan bû, wekî din tiştek nedihat zanî. Ez çawa bi vê kelehê ve beziyan min dît ku ev der ji bo herêmê pir giring e û sedî sed divê ev der bê Kolandin. Vê demê rê tinebû, hav ceyran tinebû. Şertên xebatê gelek zor bûn. 3 sal em bi tevî hemû alavên xwe bi vî girêhan de beziyan. Piştî 3 salan êdî hêdî dest bi çêkirina rêyan kirin û keleha Zerzevan hat bihîstin. Di sala 2014 de dest bi Kolandinê hat kirin. Van Kolandinan dîroka herêmê guherandin. Ev xebat niha tevkariyek giring li turizma Amedê û herêmê û pêş te jî ew ê bidome. Niha keleha Zerzevanê yek ji cihên li Tirkiye herî zêde serdana wan têkirine. Li gor te keleha Zerzevanê di çapemeniya herêmê û navnetewî de têra xwe tê nasandin? Ev xebat hem li welêt hem jî li derveyî welêt tê şopandin. Ji ber ku vê xebatê dîroka herêmê guherand. Ji Asuran dest pê kir, dîroka Asuran, Persan, Romayê guherand. Bi hezaran berhemên giring derketin holê. Hinek ji wan yekem car li vir hatin derxistin. Li dinyayê mînakên wan tune ne? Mînak mohra Asuriyan derket. Tiştên pê ameliyat hatine kirin derketin. Her wiha toqeyên kemberên leşkeran yên sîvilan derketin. Garnîzonek leşkerî lê sîvilên bi leşkeran re jiyîne jî hene. Bazin, gustîrk û guharên wan derketin. Par me tûtikek derxist. Berhemek bêhempa ye. Kilîtên bi gustîrk vekirine ji bo vekirina qutiyên taybet. Sîtilek vaftîzê heye. 127 sal berê ji vir hatiye derxistin û birine Müzeyê Humayun a dema Sultan Abdülhamid. Xaleyek li vir vê sîtilê didê çerçiyek û çerçî jî cotek çarok didê wî û sîtilê divê Stenbolê. Me sîtilê anî Amedê. 117 berhemên bêhempa yên ku me ji vir derxistine niha li Müzeya Arkeolojî ya İşqaleyê tê nîşandan. Heta niha ji sedî çend e xebata Kolandinê temam bûye? Em salê 12 me li vir dixebitin. Me heta niha ji sedî dehê Kolandinê temam kiriye. Me beşeke mezina qadê jî ji bo serdanan vekir. Di nav 5 sala de em ê ji sedî notê qadê jî ji bo serdanan vekin. Lewma jî em xebatên xwe bi lez û bez bi pêş dixin. Îsal ji 25,000 zêdetir kes hatine serdanê. Beriya dema pandemiyê em gihîştin hejmara 200,000. Heta dawiya savê ew hejmar wê bibe 400 an jî 500,000. Ev aydê kîjan serdemê ne? Li gor fikra me ev qat 3000 sal e ku pîroz e. Ji bo Asuriyan jî, Persan jî û Partan jî pîroz e. Lê ya ku vê qadê kiriye qadek pîroz,
perestgeh û cihê ibadetê Romaya serdema İmparatoriya Romayê. 1800-1900 sal bêriya niha Romayê ev perestgeh li ber ava giriye. Ev perestgeh jî di binê erdê da hatiye çêkirin. Zinarek qebartine û kirine perestgeh. Ji ber ku tiştek nivîskî nehiştine em nikarin tiştek bêjin. Min hêjî ev pirs bikira, hûn heta niha li vê qadê rastî dokûmanek nivîskî nehatine? Na, derbarê perestgeha Mîtrasê de rastî tiştek nivîskî nehatine. Her wiha derbarê keleha zerzevanê de jî heta niha tiştek nivîskî nehatiye dîtin. Bi hezaran berhemên derbarê jiyana leşkerî û sivîlî de hene, lê yek jî nivîskî nîne. Armanca me ew e ku di nav îsal an jî sala pêş me de em rastê nivîsek girîng bên. Ev podcast bi hevkariya Podcast Kurdî û Amet Radyo TV'ye hatiye amadekirin. Hûn dikarin ji ser hemû platformên podcastan malperên podcastkurdî.com û Amet Radyo TV'ye li podcastê me guhdar bikin. Tê gotin ku yekem şopên aydî dema Romayiyan li zerzevanê hatine dîtin. Hûn çi difikirin? Ev der garnîzona Sinov a Romaya. Li gor zanîna me ev der ji sedsala sêyemîn a piştî zayînê ve hatiye avekirin. Vê demê ola Xristiyaniyê hê qedex heye. Xanedaniya Sevarusan heye. İmparatorê Romayê Pagan heye. Xebatên li zerzevanê bi rastî dîroka Romayê ya li herêmê jî guherand. Nîşanî me da ku Roma beriya Xristiyaniyê jî li herêmê hebûye û bicih bûye. Heta nîşan dide ku dema beriya Romayê jî hebûye. Zerzevan gelek tiştên derbarê hebûna Romayê ya li Amedê jî nîşanî me dide. Bi rastî gelek tiştên ku me derbarê herêmê da dizanîbû jî nû kir û nivîsand. Lewma jî xebatên kolandinên yê li vir hem ji bo turîzma Amedê û hem jî herêmê gelek girîng e. Tê gotin ku ji derveyê welêt gelek kes bi taybetî tên serdana zerzevanê û di nav wan de rayedar jî hene. Li gor we girîngiya vêya ji bo Amedê çi ye? Ji gelek deverên cîhanê mirov tên bir. Ji Brîtanyayê heta Amerîkayê, ji Japonyayê heta Hindistanê, ji her derê cîhanê tên serdana zerzevanê. Hem yê ji bo dîtina yekem garnîzona Romayê tên hene, hem jî yên ji bo dîtina vê parestgeha efsûniya Mîtrasê tên hene. Ev ji bo nasandina Amedê û Mêrdînê her wiha ji bo herêmê girîng e. Gelek sefîrên welatên cîhanê jî tên serdana vê derê. Serdanên fermî dikin. Em hinekî behsa ekîba we bikin. Di nav wan de çend xwendekar hene û hûn bi tevahî çend kesin? Ekîba me niha ji sî kesan pêk tê. Ekîba bingehîn a kudxebitê ji arkeolog, mîmar û restoratoran pêk tê. Hemû xwendekarên zanîngeha me ne. Ji beşa arkeolojî û mîmariyê yên zanîngeha Dîcleyê tên. Ji Stenbolê bigire heta Enqereyê ji gelek zanîngehan hîndekarên di vê beşê de bisporin li ser keleha zerzevanê dixebitin. Bi rastî du ekîbên me hene. Yek ji dildaran pêk tê, yek jî ji xebatkaran pêk tê. Di aliyê gihîştina kelehê de pirsgirêk hene? Pirsgirêk tune. Hem ekîba me hem jî kesên dixwazin bên serdana kelehê dikarin bi hêsanî xwe bigihînin vir. Ekîba me serê sibê zû tê, heta êvarê li vir karê kolandinê dike. Maleka me ya ji bo xebatên kolandinê hatiye peydakirin jî heye. Beşek ji ekîba me êvarê li vir dimîne û serê sibê di heftan de tê ser karê xwe. Peyamek we ya dawî ji bo guhdarên me heye? Herkes bi malbatî wê serdana vê keleha 3000 salê. Gelek spas mamoste. Spas xweş. Ev podcast bi hevkariya Podcast Kurdî û Amet Radyo TV'ye hatiye amadekirin. Hûn dikarin ji ser hemû platformên podcastan malperên podcastkurdî.com û Amet Radyo TV'ye li podcastê me guhdar bikin. Belê guhdarên delal niha jî em bi hevalekî ciwan ku li keleha zerzevanê karexevatê kolandinê dike em ê bûyê re biaxivin. Navê min Şivan, 2014 da xebata erdo kolan dest pê kirin li keleha zerzevanê û hîn jî berdevam dikim. Zanîngeha Dîcleyê xelas kirim li arkeolojî. Zanîngeha Batmanê jî master. Anha jî ez doktora dest pê kirim û salkî. Derbasê sala di sala bû. Xebata keleha zerzevan gelek giring e ji bo ne ji bo dîroka Diyarbekir ji bo dîroka cîhanê gelek giring e. Ana ji hemû cîhana ji meriv tenê kî bibînin wê dîrokê bibînin û ji hemû
cihane tenik ki bunu video ke bibinin em jî dixwazin ki video ke gelek başta derxin hole ki bu merve vedere merve ki dere tene ki wan bibinin. Fikra hatna ve dere çevaçe bu tara hene kaştara teklif kirin basa ve dere kin ya da merak kirta hati. Şu az 2010 da arkeoloji dest pekirim Lizaninge Dicle. Şu mamoseme peşime bir Kötüktepe evci dema neultiki hatiye ana. Davi 2004'dan da mamosego eme herin ciki dine eme xabateki dine dest pekin. Müzik keleceğim bu mego eme herin ciki hoş. Meki ciki dine eme işte peşiye ne ditiye eme bibinin. Em hatın kelaz her zaman. Demek ki em hatın kelaz her zaman. Şu reytine bu ki em verin jore. Ve çavat kir? Em traktörü dahatın hatta ciki davi em piyad bun şahı mütişte xwe em dahat ketin jore hatta tabi da bir germe da seki gelek zor. Naha 2004'dan da naha ana beremeddeki tişteki birçok kişi bizlere çeki kari bibini ki anka çağa mezun biye anka çağa vaka dareki te avelet ki mezun dibe o bini ki kullika bini to gelek kefaştı bi. Tadxasi ko jboy diro ke jboy peşeroje ji kedekte hebe. Şu az nabara Suriye'de hatıma gava nav Suriye'de mezun bi dibinik her ciye Diyarbakır diroke. تخوازی دیروکی ناس کی تخوازی دیروکی هم ناس کی هم جی تخوازی کال بکی کی ادنیجی وان دیروکا ببینن از وی آله گرزی دست بکرم نهاجی از خوازم تشتکی ام انا درید کن کی او بره her ciye. Veli guhtar Nejad nava ve ekibe de ekiba kolandın o derxistina berhemin lekele hazır zavanı de jinekşi heye emenha bu era jinek baxıvın eme jüji çempır sabıkın nava heline eme zedetir agahiya jüve bistinin Ejmerdine me 4 sal ez vederi dişoğlum qale berhemtin ez vederi paqjiyan dikim oxucu hene peri beri hene pakıjiya berhemat ki eres paqja berhemat kim vederi çehene minak لپر امجره دبن اوقجو هنه پری بری هنه تشته پیره کوان دخستن پیه خو خرخال هنه لودری عسکری لناوا خو دگراندن امجره دبن کمر توقası او درد keve te çava dest be xavate kirj ku hat birate اختی از ل من دخاند لودری خوجه کی من هبو خوجه من ودری ناستکر پرجم رازی بوش گوت خوازی زیت بشینم جموی xabatate ای خباتام پر کتسریوی گوزه بشیم جمع خوجا که گو هلوی درش خور بخوابه مقبول کرو از هاتم گو نره گو جمع بردوام بکه و اجوی سالی پی ولوی دریمه 4 salet txabti gavat zerzevan dibinit çi histiki Kalık pürkemin beri tebiramın azbeji ke evlve derebun walve dere tişkirine xwarın xwariye insani beri tebiram oxti ev tişte beri te dikevin desteme azbe acaba wan bana çawa dikirin yani jiyana xwe çawa berdewam dikirin ez wan pir merak dikim jnape de jiti bxavti jboy peşeroş planete çine jboy xavatal vedere ez naxwazim ejvra herim çünkü ejver hez dikim از اولی هاتم ویدری خباتم نی اولی وربو از خوازن آمری سونجی ورابه از نافخازه از دج ورابه Sevim Erdoğmuş Atilla Bitevikomeke Didime Hatiye Serdana Keleha Zerzevane Sevim Erdoğmuş Atilla derbare gera xadat bejeku Em ji Didime Aydın'ı hatın em şirketa geru geçtere hatın Keleha Zerzevane perestgeha mitrase kulüvüre balamedikşine Kinge reyan meb amede bikeve emten serdana ve perestgeha piros. Ev podcast bi hevkariya Podcast Kurdî û Amet Radyo TV'ye hatiye amade kirin. Hûn dikarin ji ser hemû platformên podcastan malperên podcastkurdî.com û Amet Radyo TV'ye li podcastê me guhdar bikin.